Li Rojhilatê Kurdistanê jî zilm û zora rejîma Îranê dewam dike. Doh hate gotin ku Dadgeha Urmiyê 12 cara li ser hew cezayê îdamê da pênc Kurdên ku tevlî serhildana Jin Jiyan Azadî bibûn. Li Îranê çi diqewime jî em ê hewl bidin agahiyên dawî jî werbigirin. Wê sê mêwanê me hebin, Hevşaredara berê ya Cizîra Botan û hevnûnera dem Partiyê ya Almanyayê Rêzdar Leyla Imret wê bi me re be. Tu bi xêr hatî. Û her wisa dîsa Aslan Aslan ji Stêk TV ku çûye Başûrê Kurdistanê ji bo rewşa gerîla bişopîne ew jî wê bi me re be rewşa dawî me re bêje ew ji bi xêr hatiye û dîsa rojnamevan Resûl Gerevan jî wê agahiyên dawî yê ser Rojhilatê Kurdistanê û Îranê ragihîne wan hemû bi xêr hatine. Belê bi destûra we heke destûra hebe em ji rojhilat dest pê bikin. Em dibêjin roj ji rojhilat hiltê li wê derê ji zilm û zor dewam dike. Em agahiyan ber bigirin. Hevalê me Resûl bi me re ye. Resûl li rojhilatê Kurdistanê nûçeyên bi wî awayî ku dîsa Îran zilmê dike, dîsa îdamê dide Kurdan. 12 cara li ser hev îdam daye pênc Kurdên ji Bokanê. Ez bawerim nûçe bi te re ne. Çi agahî hene agahiyê dawî yên li ser rojhilat bi taybet? Belê Îkram, wekî te amaje pê kirî, mixabin li parêzgeha Urmiyê pênc hewlatiyên me yê xelkê Bokanê, Kurdên Bokanê 12 cara êdam û 90 sal, nehwêt sal zîndan sewan hatiye sepandin. Ewane ew kes in ew ê ku di şorişa Jin Jiyan Azadî de rolê wan hebûye. Îtîhamek ka bo wane hatiye dayîn niyabet yan em bêjin muawinet yan em di kuştina kesekî de wek diyar ew kese besîcî bûye û ew e yanî du kesekê geriyane da du hindek kesa geriyane da kuştina vi kese yan mirina vi kese vi besîcê ew kesê endamê spayê ye. Pê xwedê xilas ken û hindek kesa tawanbar ken. Ew pênc kese ne bi navê Rizgar Babamîrî, Pêjman Sultanî, Soran Qasimî, Kawe Salihî û Teyfûr Selîmiyê Babamîrî ne. Rizgar Babamîrî 42 sal ye. 16 Nîsana 2023, 2023, li Bokanê hatiye girtin û rewan kirine bo Îdara Îtlaata Urmiyê. Îtîhamê ka pê hatine dayîne muharebe, bexî û endametî li hizbên Kurdî de bûye û her wisa niyabet di kuştina kesekê de yanî bo her çar van kesane ew îtihama niyabet di kuştinê de heye mixabin. Bo Rizgar Babamîrî du sal zîndan û du car êdam û 30 sal zîndan hatiye diyarkirin. Pêjman Sultanî jî 30 salî ew jî di 15 Nîsana 2023 2023 rojekê berî Rizgar hatiye destbiserkirin û ser vê jî dîsa heman îtiham in, ferq nake heman îtiham in sê car êdam yan ji darvekirin û 15 sal zîndan bo hatiye ceza hatiye diyarkirin. Soran Qasimî jî digel Pêjman hatiye girtin, ew 28 salî ye, ew jî hergela hatiye girtin û yanî Îkram îtihameke wan e ku ya diyarî ye em hemû pê dizanin ew e ku hewkarî yan em bêjin birînên birîndarên şoreşa Jin Jiyan Azadî li Bokanê ewane birînê wan derman kirine ew e yanî sûcê wan ê eslî ye em wek ewalî bixwazin bizanin. Bo Soranî sê car êdam û 25 sal û rojek zîndan hatiye diyarkirin. Kawe Salihî 40 salî ew jî dîsa 15 Nîsanî Nîsanê heman îtihama sê car êdam û 15 sal zîndan seda hatiye sepandin û Teyfûr Selîmî berî wan di adara 2023 hatiye girtin li şarê Banê. Lê ew bi wesîqe yan di zamana 5 milyar tumenî ku em bawerin teqrîben tiştek heta 50,000 euro dike bi danana wesîqê derê bûye û carê diyar nîne ka xwe radest kiriye nekiriye girtine negirtine çilê diyar nîne ew carek êdam û 15 sal zîndan seda hatiye sepandin. Li çend rojê duhê yan ewro kolberek 23 salî ka sê roj bû cejna nîşaniya xwe bi rêve biribû. Bi destê hêzên sinûriyê Îranê hate kuştin bi teqeya rastexwe û Rizgar dêjim Îkram ez behsa wê tiştê jî bikim ew kesê ku ew hikmene ser van pênc hevwelatiya de sepandine Qazî Riza Necefzade ye. Qazî Riza Necefzade qaziyê dadgeha şubeyêka dadgeha înqilaba Urmiyê ye. Min bi xwe dîtiye ew keseke ka hukm bo min jî dabû. Tiştekî keseke ku guhdariya kesê naket yanî tu biçiye la û tu saetekî ji bo baxî her bizane te te çi neaxivtiye ew kesekî wisa ye û gelek ew îdamên ku Urmiyê de hene hukmê Qazî Necefzade bin daye. Paşingê em bêjin gelek Çek jî bi teqeya rastexwe ya hêzên leşkerî yê Îranê hatiye kuştin û hindek behayî hatine girtin, bi dehan Kurd di çend rojên çûyî de li Kurdistanê hatine girtin, gelek gelekê wan diyar nînin, hindek kes ew e 20 roj heta sê heftê ye hatine girtin, çi diyar nîne li kê wene, kê girtiye, çawa girtine, çi diyar nîne. We tiştek gelek metirsîdar Li navçê kurmancan de ew kesê têne girtin nayêne midyayîkirin, nayêne ragihandin. Ew gelek metirsîdar e û di hember de li navçê Soran ew tête ragihandin. Lê ewa ku li navçê kurmancan Sedema wî çi ye? Gelo malbat nabêjin an jî saziyê mafê mirovan li wê herêmê nînin? Çi ye sedem? Tirsa malbata ye zêde. Tirsa malbata dibêjin belkî em ranegehînin çareseriyek bo wan bête kirin bi wasiteyekê bi cihekê lê ew e xirab e yanî ew e vê îcazê dide te hêzên hikûmetî hêzên emnî ew dilê wan bixwazî gel wa zîndaniya reftar bikin û bo hikmê wan girantir bikin û bin îşkenceyê de jî belkî nederkewin yanî îşkencekirina mirovê wisa ka neyne ragihandin gelek sanahîtir e. Di meha Hezîrana çûyî de ya 2025ê hindek nûçe derketin ser jina ku 12 çalakên jin hatine girtin di meha çûyî de li seranserî Îranê. 14 çalakê jin hatine mehkûmkirin yanî bo wan heps hatiye birîn. Herî kêm 11 jin hatine kuştin û du jin jî hatine îdamkirin. Ev e nûçeyê herî dawî û herî giring li ser rewşa mafê mirov li Îranê bû. Beşa din ez bawerim em bêrin piştî axaftina mêvanê te de em bidomînin. Em berê xwe bidine dîsa hevalê Resul bila agahiyên dawî li ser Îranê ka çi hene. Piştre cem tûra dawî hene cem heval Leyla Emret. Belê Resul çi agahiyê di dawî li ser Îranê li ser şerê belkî hûn dizanin 12 roja şerê Îsraîl û Îranê dewam kir ew çer niha encama wê çi dibe çi nayê gotin enerjiya hesteyî dewam dike nake çi agahî te re hene? Belê Îkram belê ez biçime ser vê ewa babetin ser ewa enerjiya hesteyî li destpêka şerê heta îro ku derkirina Efxanistaniyan bi sûca hevkarî gel Îsraîlê herî zêde bûye li gor axirîn nûçeyan heta îro 717,000 Efxanistanî li Îranê hatine derkirin. Rayedar dibêjin ku 80% wan bi xwe tên navê xwe didin dibêjin me em dixwazin derkevin û biçine welatê xwe lê ew tişta ku em li torên civakî de dibînin taybet Efxanistanî dibêjin bêyî ku berî êlanek bo me bête kirin tiştekê bêjine me tên ser me de digirin û me digirin û siwarê pasa dikin û me diben xalû dikene ser hidûd. Ew e wek zanyarî min got ez bêjim. Reutersê wek bi devê kesekî emnî, kesayetiyekî emnî yê Îsraîlê îro bo cara ewilî da diyarkirin ku bi devê kesayetiyekî emnî pênc nuqtê nizamî yan em bêjin leşkerî yê Îsraîlê Îranê bordûman kirine di şer de. Lê dibêjin ku ew rayedare gotiye ku ew asîb yan ew ew kêko gihiştinê da gelek nîne û ewa berdewam şolê xwe dikin. Telegrafê jî pêştir ew tiştek gotibû, ew base kiribû ku pênc baregeyê leşkeriyê Îsraîlê bi destê Îranê hatine. bordûmankirin. Îro hem Trump hem Witkoff behsa hindê kiribûn ku Îran dixwazît vegerîte ser maseyê û gotine em heta hefteyek dî belkî zûtir jî dîsa em bigerîne ser maseya muzakirê. Lê Îsmaîl Beqayî berdevkê Wezareta Derve ya Îranê gotiye ku me tiştek, derxwastek, daxwazek ji aliyê Amerîka nehatiye destê me da em vegerine ser mase. Di heman dem de cîgirê Wezîrê Derve yê Îranê gotiye Seîd Xetîbzade gotiye ku di rojê çoyî de çend rojên çoyî de çend car peyamên Amerîka gihiştine me da em biçine ser maseyê. Yanî ew tiştekî di navbera du mesûl li wezaretxaneyekî de tiştekî balkêş bû. Axiosê behs li wê tiştê kiriye ku eger Îran zêde ser ew babetên hesteyiyê xwe zixtê biket û bêjît ez ê her vê karê xwe bimeşînim, îhtimal heye ku Trump îcazê bidetin Îsraîl dîsa hêrişê Îranê bike. Reutersê jî dîsa behs ew kiribû ku Netanyahu di înana Îranê ser maseya muzakirê êciz e, hes nake Îran bête ser êcizê û li raporekê de di raporekê de gotiye ku Netanyahu hes diket Îran wek Lîbiyê lê bêt. Yanî çawa? Yanî li bin çavdêriyê de her tiştek, her tesîsek ku girêdayî bi atomê û hesteyî û wizeya atomî ye, ew hemû bête girêdan û çi tişt bi navê wizeya atomî li Îranê nemînîtin. Îranê ew roj jî ez bêjim hindek balefirên Cêydeh ew ê Çînê ser esmanê Tehranê firîne, ez bêjim hindek balefir yê şer girtine û cîgirê wezîrê derveyî Brîtanyayê jî gotiye em yê gotûbêja dane da ew mekanîzma maşeyê ser Îranê çalak bikin. Pêştir jî Feransê ew alarme dabû. Behsek ku Îranê de ewe çend roje yanî bûye ewa dî ser vê mijarê, mijara Trump. Ez bawerim tu Îkram tu zane çend roje berî niha. Eger kafî diyê dawî de dibê, ji ber ku dema me kêm niwa. Tamam ez çend roja berî niha ew muftiyên yan muctehidên li Qomê biryara kuştina Trump dabûn. Ser vê kempeynek çêbû, biryar hate dayîn da 100 milyon dolara bo wê kesê ku Trumpî bikujît dabîn bikin. Li gor ew malpera heyî nêzîkî sî biborin 100 milyon dolar, nêzîkî 30 milyon dolar hatiye xirkirin û ew kesê ku herî zêde pare bo wê kempeynê dayî 10 milyar tumen yanî derdora em bêjin 100,000 dolara teqdîmî wê kempeynê kiriye. Muhsin Burhanî mafzanekî nasyar li Îranê gotiye li gor yasayên dijî terorê ew kesê ew kempeyne danayîne dibî heme bêne destbeserkirin û radestî mehkemê bikin û bêne mehkûmkirin û dawî nûçe ez bêjim ku li gor axirîn nûçeyan kuştiyên Îranê di şerê 12 rojî de bûne 1100 kes, 126 jin, 41 zarok û 933 mêr. Belê, gelek spas, saet xweş bo agahiyê te yê de ragihandin.